Vê carê jî bilo wisa bê. Vê carê jî kevir li ser kêvir nêhêlibin. Ser û bini hilweşînin. Çi wextê divê ku vê gotina werin ci? Demê ku ey qurşîn li ser Rojavayê Kurdistan were peqondin, wê çaxnê ji tevayî Kurdan tê xwestin bi lez û bi bez kevir li ser kêvir nêhêlibin. Ser û bini hilweşînin. Tiştikî nêhêlibin. Wê din jî yekê di balê me de bê. Ey qurşîn hat peqondin, demê we li ser ragihandinê 20 ku Ewropa li hevdu rûniştî ji bo vê meselê çare bike ya Amerîka li hevdu rûniştî ji bo vê meselê çare bike, wê çaxinê hînê guh nedin vê gotina gî. Hînê guh nedin vê gotina û hînê li bendê Amerîka û Ewropa û êdin êdin nesekinin. Wê çaxinê destê xwe vemolin û ser û bini hînê hilweşînin. Kevir ser kêvir hînê nêhêlibin. Erê. Yanê xwestekê vê dengkirinê min gî, ey qurşîn hat peqondin, wê çaxinê bila di balê we de bê, li bendê kesekî nesekinin. Dest, dest û linginê we ê we ne.